Şanda Dem Partiye li girava İmraliye Sedem Jimeru Nivan ligel reberi PKK Abdullah Öcalan civiya. Değerlendirmekteyim. Maje bi gavên huquqî û yasayên pêvajoyê daye û gotiye. Em li pêş gotina xwe ne ku pêşveçûna vê pêvajoyê bi pêwîstiyên siyasî û huquqî ve girêdaye. Her wiha tekeskiriye ku di qonaxa pêvajoy gihiştiyê de destnîşankirin û cîbcîkirina pêwîstiyên huquqî bi nerîneke rast û yekgirtî gelekî giring e. Rêberê PKK gotiye, divê sed sala nû ya komarê li ser bingeha huquqa aştî û demokrasiyê pêava kirin. Bir, herkesin üzerine düşeni yapması. Piştî gotinên rêberê PKK ji bo pêngavên yasayî û huquqiyên pêvajoyê û bi taybetî vegera gerîlayên PKK cav li hikûmeta AK Partiyê ne. Wezîrê Dadeyê Tirkiye dibêje, ew divê pêvajoyê de tu gavekê naavêjin ku gel û malbatên leşkerên dişer de hatine kuştin, aciz û şermezar bike. Şehitlerimiz terörsüz Türkiye için mücadele ettiler. Şehidên me ji bo Tirkiyeya bê teror têkoşîn kirin. Em jî bi xwedî derketina li amanetê şehîdên xwe neçarin pêvajoya Tirkiyeya bê teror bigihînin serkeftinê. Helbet dema em vê dikin jî komara Tirkiye dewleteke hiqûqî ye û ev yekdê di çarçoveya derfetên dewleta hiqûqê de pêk were. Gelê me çi dixwaze em ê wê yekê bikin û em partiya gelin. Biz Milletin Partisiyiz. Berpirs û kadroyên MHP jî ku yek ji aktorên girîngên pêvajoyê ye, di her derfetê de dibêjin pêvajo û polîtîkayeke dewletî ye û tekeziyê li ser serxistina wê dikin. Sınırlarımızın ateşle çevrildiği günümüzde Di roja îro de ku sînorên me bi agir hatine dorpêçkirin, vîzyona Tirkiye bê teror ku serokê me pêşkêş kiriye û birê serokkomarê me jî veguherandiya polîtikayeke dewletê, take rêya xwegirtin û mana li coğrafiya Anatolyayê û berdewamiya hebûna me ya bi awayekî bihêz nîşan dide. yegane yolunu göstermektedir. Milli dayanışma, kardeşlik ve demokrasi Komisyona hevgirtina netewî biratî û demokrasiyê heta niha ji bo pêvajoya çareseriyê 13 civîn kirine. yeter sayımız vardır. Serokê Parlamentoya Tirkiye roja pênşemê di civîna dawî de ragihand ku ew gihiştine qonaxa dawiya guhdarî kirinê û dê ji encamên civînan raporeke berfireh amade bikin û pêşkêşî parlamentoyê bikin. Da ku parlamento di çarçoveya wê raporê de yasayên pêwîst amade bike. Kabul etmeyenler Ferdi Sak, önerisi kabul edilmiştir. Ruda.